Hûn gudariya Radyoya Teze ji Moskvayê dikin. Silav û dema we bi xêr be gudarên hêja. Radyoya Teze hûn dikarin bibînin tora înternetê bi vê nav û nîşanê, malpera riyateze nuqte com. Îro şemiyê du dê gulanî ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Hejmara qurbaniyên vîrusa korona li ser asta cîhanê 200 hezarî kes derbas kir û her wiha hejmara pêketiyan jî sê milyon re derbas bû. Li gor dawî amarên fermî yên Rêxistina Tenduristiya Cîhanî heta niha li ser asta cîhanê sê milyon û 308,901 kes vîrusa korona nû ketine. Li gor dawî amarên fermî yên Rêxistina Tenduristiya Cîhanî Heta niha li ser asta cîhanê sê milyon û 308,901 kes bi vîrusa korona nû Covid 19 ketine. Her li gor zanyariyên wê rêxistinê hejmara kesên koronayê canê xwe ji dest dane bûye 234,139 kes û her wiha yek milyon û 43 hezar kes jî baş bûne. Vîrusa koronayê li zêdetirî 200 welat û herêman belav bûye û li seranserê cîhanê û zêdetirîn Pêketiyên koronayê jî li Amerîkayê hatine tomarkirin. Welatên ku zêdetirîn pêketiyên koronayê lê hatine tomarkirin ev in. Li gor dawî amaran heta niha yek milyon 95,304 kes li Amerîka bi vîrusa koronayê ketine, 63,801 kesan jî canê xwe ji dest dane û 155,737 kes jî baş bûne. Li Îspanyayê 239,630 kes bi koronayê ketine, 24,543 kesan jî canê xwe ji dest dane û 137,984 kes jî baş bûne. Îtalyayê 205,463 kes bi koronayê ketine, 27,967 kesan canê xwe ji dest dane û 75,945 kes jî baş bûne. Li Brîtanyayê 171,163 kes bi koronayê ketine û 26,771 kesan canê xwe ji dest dane. Fransayê 167,178 kes bi koronayê ketine, 24,376 kesan canê xwe ji dest dane û 49,476 kes jî baş bûne. Li Almanyayê 163,009 kes bi koronayê ketine, 6,623 kesan canê xwe ji dest dane û 123,500 kesan jî baş bûne. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê 120,294 kes bi koronayê ketine, 3,174 kesan canê xwe ji dest dane û 48,886 kes jî baş bûne. Li Rûsyayê 106,498 kes bi koronayê ketine, 1,073 kesan canê xwe ji dest dane û 11,619 kes jî baş bûne. Îran û Rojhilatê Kurdistanê 94,640 kes bi koronayê ketine, 6,028 kesan canê xwe ji dest dane û 75,103 kes jî baş bûne. Li Çînê 82,874 kes bi koronayê ketine, 4,633 kesan canê xwe ji dest dane û 77,642 kes jî baş bûne. Gor nûçeyên medya Çînê, berdevkê Komîsyona Tenduristiya Neteweyî ya Çînê ragihand, hemû nexweşên vîrusa korona ya nû Covid 19 yên bajarê Wuhan ya eyaleta Hubei ya Çînê piştî çareserkirinê ji nexweşxaneyên hatin derxistin û bo malên xwe hatin şandin ku yekemîn vîrus li wî welatî hatibû tomarkirin. Evî diyar kir, bi saya bijîşkên Wuhanê û yên ku ji herêmên cuda yên Çînê çûne li bajêr tu kesekî ku li nexweşxaneyên çareseriya Covid 19 dibînin nemane. Gordexêniya nivîskî Çînê di 24 saetên dawî de testa korona ya 11 kesan pozîtîv bûye ku ji wan pênc kes ji derveyî welêt çûne. Her wiha hat ragihandin ku di heyama 24 saetên dawî de wî welatî tu kes ji ber vîrusê nemir. Serokê Amerîkayê careke din Çîn tomarbar kir ku bi mebest vîrusa korona belav kiriye û ragihand ku belge heye ku ev vîrus ji teqîgeheke Çînê ve li Çiyanê belav bûye. Serokê Amerîkayê di konferanseke rojnamevaniyê de ragihand, wî belge dîtine û belge jî hene ku çavkaniya vîrusa koronayê ji laboratoryê Çînî ji Wuhanê derketiye. Trump dibêje tiştekî xirab û karaset çêbûye û eşkere dike, van şaşiyek kiriye yan jî bi şaşî dest pê kirin û pişt re şaşiyekê din kirin û tiştek enqest hatiye kirin. Trump rexneyên tund li Çînê girtin û got ku van geştên navxwe sînorda kirin da ku rê li ber belavbûna vîrusê bigirin lê geştên derve qedexe nekirin û rê li ber belavbûna vîrusê bo welatên din negirtin. Serokê Amerîkayê diyar jî kir ku serokatiya Çînê ya li gel vîrusa Covid 19 serkeftî nebû. Ev daxuyaniya Trump çend saetan piştî wê yekê hat ku Ofîsa Rêvebirê Îstîxbarata Niştîmanî ya Amerîkayê ragihand, ev di vê baweriyê de nînin ku vîrusa koronayê ji aliyê mirovan ve hatibe çêkirin. Donald Trump her wiha rexne li Rêxistina Tenduristiya Cîhanê jî girt û ev sazî gunehkar kir ku xizmeta berjewendiyên Çînê dike û got, Rêxistina Tenduristiya Cîhanê divê şerm bike çimkî ew ji Çînê re weke ajanseke pêwendiyên gihîştî ne. Trump careke din amaje bi alîkariyên Amerîkayê yên bo Rêxistina Tenduristiya Cîhanê kir û daxuya kirin, wan her sal nêzîkî 500 mîlyon dolar daye wan û demekê de ku Çînê tenê 38 mîlyon dolar daye wê saziyê. Serokê Amerîkayê da zanîn wê rêxistinê di rizgarkirina jiyana xelkê de şikestin xwariye. Kampanya mezin ya dermanan Pfizer ragihand ku hêvî heye heta payîzê derzê koronayê di rewşên lezgîn de were bikaranîn. Li gorî nûçeya Wall Street Journal xebatên derziyê li Almanyayê dest pê kirine û eger destûr were dayîn hefteyê bê jî dê li Amerîkayê bê destpêkirin. Serokê kampanya dermanan ya bi navê Pfizer Albert Bourla da zanîn ku diqewime ku meha bê ji van ceribandinan encamek were destxistin. Ev destnîşan dike ku ji bo pê baweriya derzî divê zêdetir test werin karanîn û lê zêde kir, eger encamên testan baş derkevin, dibe ku heta payîzê derziya koronayê di rewşên lezgîn de were bikaranîn û dawiya salê jî ji bo her kesî were bikaranîn. Serekwezîrê Rûsyayê Mîxaîl Mîşûstîn bo Serokê Rûsya Pûtîn agahî da ku Covid 19 ketiye. Mîşûstîn xebera xwe bi rêya vîdeokonferansê da bo Pûtîn û ragihand ku ev testa xwe ya Covid 19 çêkiriye û testa wî ya Covid 19 pozîtîf derketiye. Mîşûstîn got ku naxwaze hevalbendên xwe bixe talokê lê wê bi hevalên xwe re di rêya teknolojiyê de di nav têkiliyan de be. Mîşûstîn her wiha bo xebatên serekwezîrtî derengî nemînin, wekîltiyê da yekemîn cigirê xwe Andrey Belausov. Mîşûstîn ji serê salê de serekwezîrtiya Rûsyayê dike û ekonomîst û siyasetmedar e. Çînê tîmeke tenduristiyê şand Koreya Bakur ku ev demekê daye televîzyona Hong Kongê belav kiribû û Serokê Koreya Bakur canê xwe ji dest daye. Lê belê heta niha ti çavkaniyeke fermî ev nûçe piştrast nekiriye û ev tîma tenduristiyê ya hatiye şandin jî çavdêriya rewşa Kim Jong Un dike. Gor zanyariyên Reutersê tîma tenduristiyê roja pêşemê 23 Nîsanê bi serokatiya berpirsekî bilind yê Partiya Komûnîst ya Çînê çûye Koreya Bakur. Lê belê ti daxuyaniyekî fermî ji aliyê Partiya Komûnîst ve nehatiye belavkirin. Berpirsekî Pentagonê ji Newsweekê re ragihand ya Amerîka çavdêriya raportên li ser rewşa tenduristiya Rêberê Koreya Bakur dike û got heta niha ti piştrastkirinek nîne ku Kim Jong Un canê xwe ji dest dabe. Dawî derketina Kim Jong Un roja 11 Nîsanê bûye û medya Koreya Başûr jî belav kiriye ku Serokê Koreya Bakur re operasyona dil hatiye kirin û tenduristiya wî ne baş e. Kim Jong Un ku temenê wî 36 sal e ji sala 2011 ve Serokê Koreya Bakur e. Wezareta Tenduristiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê nexweşiya vîrusa korona ya nû Covid 19 Herêma Kurdistanê ragihand. Hejmara hemwelatiyên di karantînê de ne 9196 hezar hemwelatî bûn. Niha tenê 1602 kes di karantînê de mane û di 33 cihên cuda de 7594 hemwelatî li karantînê derketine û vegeriyana nav malbetên xwe. Piştî ku dema du hefteyan karantînê de derbas kirine, dema 24 demjmarên borî de Herêma Kurdistanê de 1706 test hatin encamdan. Di encamê de 11 pêketiyên nû li vîrusê li Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin, deh kes li qeza Soran û kesek jî taxeke Hewlêrê ku piştî mirina wî encama test wî derket ku tûşî koronayê bûye. Hejmara tevaya kesên ku vîrusa koronaya nû Covid 19 ketine li Herêma Kurdistanê gihîşte 366 kesan, di nav wan de pênc kes mirine û 322 nexweş jî qenc bûne. Serokatiya Herêma Kurdistanê tevî destxweşiyê bo bijîşk, karmendên tenduristî û tevaya tîmên bijîşkî yên kar dane careke din tîka dikin hemwelatî bi ti awayekê ji malên xwe neyên derve û pabend bin bi rênimayî yên tenduristî. Cotkarên Kurdên Êzdî yên li kampên koçberan ku çend roj dikarin biçin nav zevîn xwe yên çandiniyê de. Ev qedexeyê çûyîn hatinê ya ji bo rûbirûbûna koronayê ji ber ku hinek sivik bûye cotkarên Kurd dikarin karê xwe bikin. Kurdên Êzdî dibêjin jiyana wan ser çandiniyê ye û eger ew vî karî nekin bo demsmala payîz û zivistanê nanê rojê jî dest wan nakeve. Cotkarên Êzdî dikarin di wê dema 12 saetî de ku qedexeyê çûyîn hatinê namîne li nav zeviyên xwe bi çandin û kolandinê ve mijûl bin ku. ku çavkaniya debara jiyana wan e. 40 roj bû ku cotkarên Êzdî di kampên parastgehê Dahokê de mabûn asê û ev qedexeya çûyîn hatinê bo cotkar û kesên debara jiyana xwe li dervayî kampan dest dixin girantir bû. Hikûmeta Herêma Kurdistanê tevdîr kêm kirine û lê divê ev jî dema kolandina zevîn xwe ya çandinê de du mêtreyan ji hev du dûr bin. Berewayê wê aliyê cîbicîkar ji nêzîk ve çavdêriya çawaya cîbicîkirina rênimayên tenduristî ji aliyê cotkaran ve dike. Zêdeyî 594 koçber di 21 kampên parêzgehê Dahokê de dijîn. Piraniya wan jî yên li kampên Dahokê ne Kurdên Êzdî ne, beşek ji wan koçberên Rojavayê Kurdistanê ne. Piştî ku Bexdayê mûçeyê fermanbarên Herêma Kurdistanê birî û neşand, şandeke Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi serokatiya Cîgirê Serokwezîr Qubad Talebanî 29 ê Nîsanê serdana Bexdayê kir û sê Nîsanê jî hevdîtinên xwe yên ser krîza mûçeyan û pirsgirêkên din bi şanda Iraqê re berdewam kir. Şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Bexdayê derbarê pirsgirêkên di navbera Bexda û Hewlêrê û riyên çareserkirina van gotûbêj kir. Di civînê de ku li Bexdayê birêva çû di roja duyam ya hevdîtinên şanda Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya li gel aliyê Rêveberiya Bexdayê de şanda Iraqê daxwaza radestkirina hemû dahatên Herêma Kurdistanê kir û şanda Kurdistanê ev daxwaz red kir. Li gorî zanyariyan ji civînê agahiyek hatiye parvekirin ku tê gotin şanda Iraqê beramberî mûçeyên fermanbarên daxwaza radestkirina hemû dahatên Herêma Kurdistanê kiriye û şanda Kurdistanê ev yek bi tundî red kiriye. Ev hewldana Rêveberiya Bexdayê ya dervayê mafên destûrî yên Herêma Kurdistanê ye û demekê de ku ji ber vîrusa koronayê dahatên petrolê kêm bûne, perwa wekî fişareke siyasî li ser xelkê Kurdistanê tê ferzkirin. Hevdîtin li Bexdayê re dê berdewam bikin ku nûnertiya Neteweyên Yekbûyî ya li Iraqê jî banga rêkeftineke fermî û yasayî kiribû. Rêxistina Human Rights Watch daxwaz ji Encûmena Asayîşa Navdewletî dike, biryara rawestandina derbaskirina alîkariyên mirovî bo Rojavayê Kurdistanê hilweşîne. Rêvebirê beşa milmilane û krîzan di Human Rights Watch de Gary Simpson ragihand, belavbûna vîrusa korona li seranserê cîhanê divê serokatiyên cîhanê rê bidin alîkarî û tîmên tenduristiyê bigihîjin navçeyên ku pêwîstiya wan bi alîkariyan heye. Da zanîn ji du mîlyon kes li bakurê Rojhilatê Sûriyê asê bane û keresetiyên pêwîst ji bo rûbirûbûna vîrusa korona li vê navçeyê peyda nabin. Gary Simpson daxwaz ji Encûmena Asayîşa Navdewletî kir, biryara rawestandina derbaskirina alîkariyên mirovî deriyê Til Koçer re bo Rojavayê Kurdistanê hilweşîne û rê bide ku alîkarî di vê derî re derbas bibin. Ji sala 2014 ve li gor biryareke navdewletî re alîkariyên mirovî di çar deriyên sînorî re derbazî Sûriyê dibûn û çar mîlyon Sûrî sûdê jê werdigirtin û deriyê Til Koçer bi Iraqê re bû ku di wî derî re alîkarî derbazî Rojavayê Kurdistanê dibû. Di bin fişara Rûsyayê de Encûmena Asayîşa Navdewletî di meha Çileya borî de derbaskirina alîkariyên mirovî bo Sûriyê ji çar deriyên sînorî daxistin û tenê du deriyan re hiştin. Ev her du derî jî tenê di Tirkiyeyê re ne û deriyê Til Koçer ya bi Iraqê re. Her wiha daxwaz hikûmeta Sûriyê jî kir derbaskirina alîkariyan ji bo Rojavayê Kurdistanê asteng neke û rê bide ku tîmên tenduristiyê derbazî wê herêmê bibin. Li gor zanyariyan heta niha tenê haleteke pêketina bi vîrusa korona li Rûsyayê li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hesekê hatiye ragihandin û kesekî jî bi vê vîrusê canê xwe ji dest daye. Nûnerên Wezareta Derve ya Amerîkî yê bo karûbarên Bakur Rojhilatê Sûriyê William Roback bi serokatiyên heşt partiyên siyasî yên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê re civiya û behsa înîsiyatîva nêzîkkirina aliyên Kurdî kirin. PGHSD belav kir şanderê Amerîkî William Roback û alîkara wî Emily Brent çerçoveyê înîsiyatîva Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyê Demokratîk Mazlûm Ebdî de bi serokatiyên pênc partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê civiyan. Hat zanîn, şanda Wezareta Derve ya Amerîka ji bo dewlemendkirin û serxistina înîsiyatîva Yekrêziya Kurdî guhdarî li nêrîn û pêşniyazên partiyên siyasî kirin. Serokatiyên partiyên civînê de beşdar bûne, ji her yek ji Sekretarê Partiya Yekitiya Demokrat ya Kurd li Sûrî Mihedîn Şêx Elî, Sekretarê Partiya Sosyalîst ya Demokrat li Sûrî Salih Gedo, Sekretarê Partiya Demokrata Kurd li Sûrî Nisredîn Îbrahîm, Sekretarê Partiya Fîfaqa Demokrat Fevzî Şingalî û endamê Desteya Cîbicîkar ya Tevgera Çaksazî Emced Osman pêk hatibûn. Li gor çavkaniyan alî Amerîkî şanda hevpeymaniyê re diyar kiriye ku danûstandin li gel PD û YNKSê ji bo diyalogê û li. lihevkirinê pêngavên baş û li pêş avêtine. Şanda Hevbendiyê helwesta xwe ya erênî ji bo girîngiya yekrêziya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê nîşan daye. Her wiha hat belavkirin pişt re şanderê Amerîkî William Rubik bi her yek Sekretarê Partiya Çep ya Kurdî ya Sûrî Mihemedê Mûsê û Sekretarê Partiya Demokrata Kurd ya Sûrî Cemal Şêx Baqî û endamê Desteya Cîbicîkar ya Partiya Demokrat ya Pêşverû ya Kurdî li Sûrî Ehmed Silêman re civiya. Hat ragihandin, biryar e şanda Wezareta Derve ya Amerîkayê di heman çarçovayê de hevdîtinan partiyên din yên siyasî re bike. Ev civîn demekê de tê ku Fermandarê Giştî yê SD Mezlûm Ebdî ragihandibû, pêşketineke baş pirsa nêzîkkirina aliyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de heye û demên pêş de dê encamên baş hebin. Ajansa fermî ya Sûriyê Sana ragihand, roja Sêşemê serê sibehê balafirên şer yên Îsraîlê ji ezmana Lubnanê ve çend mûşek ber bi axa Sûriyê ve avêtine. Gor Sana di encama ketina mûşekên Îsraîlê de bo ser her du bajarokên Hicêrê û Adliyê gundewarê Şamê sê kesên sivîl hatine kuştin û çar kes jî birîndar bûn. Demên dawî de çend caran firokeyên şer yên Îsraîlê pêgehên artêşa Sûriyê û herwiha pêgehên pasdarên Îranê û Hizbula Lubnanî li derdora Şamê kiribûn armanc. Îsraîlê çend caran bi wayekî eşkere ragihandiye, ev rê nade ku Îran hebûna xwe ya leşkerî û pêgehên serbaziyê yê Sûriyê pêztir bike û diyar kiriye, Tel Avîv dê bi hemû şêweyekê rêgiriyê li van hevdanên Îranê û grûpên hevpeymanên wê bike. Peyvdarê Artêşa Niştîmanî ya Lîbyayê Lîwa Ehmed Mismarî ji rojnameyê Avsat re ragihand, Tirkiye dora 17,000 çete ji Sûriyeyê veguhastine Lîbyayê. Hejmarek ji van vegeriyan Sûriyê û zêdetir ji hezar kesî ji van hatin kuştin. Ewî got jî Tirkiye xwedî artêşeke bihêz e û endamekî NATOyê ye. Lê bi wayekî rasterast kêleka grûpên çeteyan şer dike û Tirkiye ji bo şer de bi ser bikeve bi tu prensîpan pabend nabe. Da zanîn jî artêşa Tirkiyê gefê bi karanîna hêzê bayeke zêde li dijî artêşa niştîmanî ya Lîbyayê dixwe û di rojên borî de çar firokeyên wê yên şer û firokeyeke dagirtina sotemeniyê manoreke armanckirina pêgehên di hundir Lîbyayê de birêve bir. Piştî alozî û pêvçûnên du rojan hêzên Rûsî û Tirkî Sêşemê gereke çavdêriyê hevbeş li ser ya navdewletî M4 Başûrê Îdlîbê kirin. Wezareta Berevanî ya Tirkiyê twîta xwe belav kir. Sêşemê polîsên serbazî yên Rûsyê û hêzeke Tirkiyê gereke beş li Îdlîbê li ser ya M4 birêve birin û ameje bi vê jî da ev gera hevbeş ya şeşyamîn ku li Îdlîbê tê kirin. Hêzên ezmanî jî di vê gerê de beşdar bûn. Berî çend roja û ji bo birêvebirina gereke çavdêrî ya rêbeş ya Rûsî û Tirkî li Îdlîbê, Tirkiye hêzeke mezin li ser ya M4 kom kir û xwest komên axê ji ser rê rake û xelkê ji hatina hêzên Rûsî nerazî ne belav bike. Lê alozî û pêvçûn navbera xelkê nerazî û grûpa Deste Tehrîr El Şamê ji aliyekê û hêzên Tirkî ji aliyekê din ve derketin. Di encamê de çar çekdarên Deste El Şamê hat kuştin. Her wiha vê grûpên jî êrîşê xaleke çavdêrî ya Tirkiyê kiribû û hat ragihandin ku hejmarek ji serbazên Tirkiyê birîndar bûbûn. Hat diyarkirin, polîsên serbazî yê Rûsî û nihêzeke Tirkî li gundewarê Dirbêsî ya Rojavayê Kurdistanê gereke çavdêrî ya hevbeş pêk anî û di gerê de û ji her aliyekî çar zirîpoş li gel du helîkopterên Rûsî beşdar bûn. Gera hevbeş ji gundê Şîrik yê ser Dirbêspî we dest pê kir û gundên Qermanî, Tilqedîş, Xenamî û Kirbetlê xwe girt. Her wiha gerê Rûsî û Tirkî li wan gundan jî rastî nerazîbûna xelkê hat. Çarçova rêkeftina Serokê Rûsya Vladîmîr Pûtîn û Serokomerê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan ya roja 22 Cotmehê 2019 li bajarê Soçî de hêzên Rûsî û Tirkî hejmarek gerên çavdêrî yên hevbeş li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê dikin. Firokeyeke bêfirokvan ya Tirkiyê xaleke asayîşa Kobanî bombebaran kir. Hat diyarkirin, piştî bûyarê hêzeke Rûsî ev navçe dorpêç kir û got ku ew ê lêkolînê derbarê vê bombebaranê de bikin. Gor zanyariyan du bombe li pêşiya xala asayîşê ketin û ziyan gihîştiye otomobîlekê. Piştî bûyarê Fermandariya Giştî Hêzên Ewlekariya Hindîn daxînîkî de ragihan tu ziyanên canî ji encamê rû nedan. Fermandariya Giştî ya Hêzên Ewlekariya Hundirîn diyar kir ev pabend in banga navdewletî ya Ji bo agirbestê her wiha daxwaz ji welatên garantîkar kir jî agirbest li hemû navçeyên sînorî yên Tirkiyê re bê ragihandin û divê jiyana welatiyan bê parastin. Teqînek pês biriya baralgireke bombekirî li nav bazara bajarê Efrînê yê Rojavaya Kurdistanê ku niha di bin kontrola hêzên Tirkiyê û komên çekdar de ye çêbû û di encamê de 53 kes hatin kuştin û 167 kes jî birîndar bûn. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kir ku nêzîkî 10 bermîlên sotemenî hilgirtibû nava bajarê Efrînê nêzîkî bazarê teqiya û agirekî mezin jî wê ket. Diyar kir jî di encamê de heta niha 51 kesan canê xwe ji dest dane û zêdetir 160 kesan jî birîndar bûn û beşeke mezin jî şewitîne û ji bo nexweşxaneyên hatin veguhastin. Piraniya qurbaniyan welatiyên sivîl in, di nava wan de zarok jî hene. Ji ber pêsbûna teqînê û vêketina agir piraniya terman şewitîbûn û nayê naskirin ku hejmarek malbetên Efrînî dibêjin ku kurên wan ji dema teqînê de vinda ne û nikarin termên kurê xwe nas bikin. Heta niha ti aliyekê berpirsyariya xwe ji bo Teqînê li nedaye ser xwe. Ji dema dagirkirina Efrînê ji aliyê artêşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve teqîn bi wayekê berdewam tên kirin û welatiyên sivîl dibin qurbanî. Lê teqîna dawiyê gelekî mezin bû, hejmarek mezin ji welatiyan bûn qurbanî. Meclîsa Sûriyê Demokratîk derbarê teqîna Sêşemê ya li Efrînê de daxuyaniyek belav kir û got, Teqîna ku bû sedema kuştin û birîndarbûna bi dehan kesan şermezar kir. Meclîsa Sûrî Demokratîk herwiha bang li civaka navdewletî kir ku dawî dagirkariya Tirkiyê li Efrînê bînin. Saziyê teqîna li Efrînê wek karekî terorîstî û tirsanokî bi nav dike ku welatiyên bê guneh yên sivîl kirine armanc û gefê li xelkê Efrînê dike ku koç bikin û gund û bajarên xwe biterikînin. Herwiha MSD ameje bi zulma li ser xelkê resen yên Efrînê dike û diyar dike. Beşeke din ya daxînê xwe de Meclîsa Sûriyê Demokratîk destnîşan kir ku teqîna li Efrînê hevdem gel berdewêma artêşa Tirkiyê û komên çekdar yên ser vî welatî ve ser binpêkirina rêkeftinên ku Tirkiye baliyên Amerîkî û Rûsî re ji bo agirbesta li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêk anîne û ji bo vê yekê jî amaje bûyara Kobaniyê dike ku artêşa Tirkiyê roja Sêşemê xaleke asayîşê kire armanc. Daxêniyê Meclîsa Sûriyê Demokratîk bang li civaka navdewletî dike ku berpirsyartiyê xwe li hember pirsa Sûriyê pêk bîne û dawî li dagirkariya Tirkiyê bajarê Efrînî û tevaya deverên din ku dagir kirine bîne û atmosfereke guncav bo çareseriya siyasî li gor biryara 22 54 ya navdewletî amade bike. Hemen demê jî Meclîsa Sûriyê Demokratîk teqîna Efrînê şermezar kir û ragihand, ev teqîn ji xelkê Efrînê mane gefek ji bo jê koçber bibin. Fermandarê Giştî yên Hêzên Sûriyê Demokratîk Mazlûm Ebdî ser hesabê xwe yê medya civakî daxînîk da û teqîn li Efrînê ku bibû sedema zêdetirîn mirina 50 kesan weke kiryareke terorîstî bi nav kir. General Mazlûm Ebdî daxîniya xwe de got, Bûyera ku bi do li Efrînê çêbû kiryareke terorîstî ye û şermezarkirî ye ku bûye sedema kesên bê tawan. Ev kiryar encama siyaseta tunekirina ya dagirkariya Tirkiyê û kirêgirtiyên wê li bajarê Aşitî û Zeytûnan e. Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê YNKSê teqîna Efrînê bi tundî şermezar kir û got, Ev êrîş çarçoweya berdewamiya tawan û binpêkirinên ku ji aliyê komên çekdar ve tên kirin de tê. YNKSê da xuyakirin, armanca komên çekdar li van kiryaran ev e, welatiyên Efrînê bitirsînin û neçar bibin koçber bibin û komên çekdar jî destê xwe daynin ser mal û milkên wan. Daxuyaniyê de YNKSê bi tundî teqîna terorîst û kesên piştî wê şermezar kir. Û daxwaz civaka navdewletî netewên yekbûyî aliyên pêwendîdar kir rê bidin xelkên koçber û derderên Efrînê vegerin ser cî û warên xwe, komên çekdar ji gund û bajaran derbixin û rêveberiya herêmê re destê xelkê Efrînê bikin heta êş û azarên wan dawî bibin û ji gefa terorê xilas bibin. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Mike Pompeo twîtekê de nivîsiye, Êrîşa li Efrînê bo ser xelkê bê sûc êrîşeke terorîstî ye û ji ti aliyekê beşdarî pêvçûna Sûriyê nayê qebûlkirinê. Wezîrê Derve yê Amerîkayê da zanîn ku Amerîka piştî wê êrîşê careke din tekezî li ser daxwaza xwe ya bo ragihandina agirbesta seranserî li Sûriyê dike. Berdevkê fermî yê Yekînayên Parastina Gel YPG Nûrî Mehmûd ser malpera fermî ya YPG derbarê teqîna ya roja Sêşemê ya li navenda Efrînê ku 53 kes hatin kuştin û bêtirî 100 kes birîndar bûn daxuyaniyek veşand. Berdevkê YPG bersîv da gunekarkirina YPG bi teqîna Efrînê û got, Hinek derdoran bê ku mijar were tekezkirin, bi weke lezgîn YPG li vê bûyarê berpirsyar girt. Ev tomat û tawanbarî dûrî rastiyê ne. Tu têkiliyên me bi vê bûyarê re nînin. Ji dema destpêka krîza Sûriyê ve heya niha hejmareke zêde ya çalakvan û xwepêşandar û siyasetmedaran ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatin girtin û li gorî amaran heya niha hejmareke zêde ya wan girtiyan di bin eskençiyê de jiyana xwe ji dest dane û hefteya borî pênc kesên xelkê parêzgehê Himsê hatine belgekirin ku di zîndana Seydnaya de hatine eşkençekirin û kuştin. Sê ji wan ji Dêr Belebê ne, yek li gundê Xinto ye û yê din jî ji gundê Hesewiyê ye. Li gorî amarên ku heman çavkaniyê li destpêka krîza Sûriyê we bi nav belge kirine, heya niha 16176 kesên sivîl di zîndanên hikûmeta Sûriyê de hatiye kuştin. Ji wan 15988 zilam û genc û 125 zarokên di bin 18 salî re û 64 jin in. Gorî heman çavkaniyê bi giştî 104,000 kes di zîndanên Sûriyê de jiyana xwe ji dest dane. Ji vê hejmarê 83 selef dema di navbera Gulana 2013 û Cotmeya 2015 de hatine kuştin. Rewangeyê da kifşê ku zêdetir ji 3000 kuştî zîndana Seydnayê de hatine kuştin. Împeratorê Japonê wek rêzgirtinekê li hember hevdanên wî ji bo xurtkirina pêwendiyên dostane û pêşxistina têgihîştina hevbeş di navbera Japan û Iraqê de li ser asta şaredariyan, medalaya zêrîn serokê berê yê şaredariya Helebceyê xelat kir. 29 Nîsana 2020 Împeratorê Japonê medala Roja Hilatê ya bi tîrêjên zêrîn yên wek gulê pêşkêşî Xidir Kerîm Mihemed, serokê berê yê şaredariya Helebceyê kir. Xidir Kerîm Mihemed dibe duyemîn kes li Kurdistanê ku wê medala Japonê vedigire. Derbarê wergirtina wê xelatê, serokê berê yê Şaredariya Helebcê û cîgirê serokê Rêxistina Şaredariyên Cîhanê Xidir Kerîm Mihemed ragihand, Sala 2050 ve endamê Rêxistina Şaredariyên Cîhanê me û ji sala 2008 ve jî cîgirê serokê wê rêxistinê me heta niha. Di van çend salan de çend çalakiyên me yên hevbeş hebûne li gel welatan, min beşdarî di konferansan de kiriye. Di sala 2007 jî min karî vê konferansê li Helebceyê birêve bibin. Gotina Xidir Kerîm kar û xebatên wî bûne sedema komkirina gelek endaman ji rêxistinê re û tekez dike. Her ji aliyê min ve rêxistina Kurdî Japonî hat avakirin. Hemû ev tişt bûne sedema çêbûna pêwendiyeke gelek xurt ya kulturî, aborî û hunerî ya di navbera Şaredariya Helebce û şaredariyên welatên cîhanê. Xelat ji sala 1975 ve ji aliyê Împeratorê Japonê ve hatiye danîn û bi van kesan tê dan ku xwedî destkeftên girîng in pêwendiyên navdewletî de û herwiha pêşxistina kultura Japonê û parastina jîngehê de. Guhdarên hêja ev bû veşana deng û behs dertiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diyasporayê herva nûçeyên nûnetewî. Careke din dîsa li ser wê navûnîşanê em ê rastî hev bên. Amadekar û rêvebira deng û behsên nû ya Radyoyê re teze Bêlas Turkiye guhdarên delal hetanî veşana nû bimînit nava xêr, xweşî û silametiyê de.